Dorikanyo kevne fele le leylane ho leylane Dorikanyo kevne fele le dayke kore nemae Nefele çarde fele le leylane ho leylane Nefele çarde fele le dayke kore nemae Mexela paze kele le leylane ho leylane Mexela paze kele le dayke kore nemae Dorikanyo kevza beşe le leylane ho leylane Dorikanyo kevza beşe le dayke kore nemae Zabeşe navik reşe le leylane ho leylane Zabeşe navik reşe le dayke kore nemae Mexela paze reşe le leylane ho leylane Mexela paze reşe le dayke kore nemae Çimen o çimeye çimen kod xweşeye Çimen o çimen rozalim çimen kod xweşeye Xemelal çimena ya sisno benefşeye خملال چیمنک روزالم سیسنو بنفشین با که تو تجبر بلندایا و خوزیا و باکی روزالم تجبر بلندایا Kevyap keleşe nafete gondaya Kevyap keleşe rozalem vafete gondaya Beni ve karoyom sevrinet goldaya ومن وفخارك روزالم سربرینت گلدایا چیمن و چیمه چیمن کدناله چیمن و چیمن روزالم چیمن کدناله خملال چیمنا یا سیسنو حلاله و خملال چیمنا روزالم سیسنو حلاله Gelekî sax bît her hevî deng li dinê bî inşallah. Saeta te xweş be. Ji bernama wazê veşartî dem baş temaşevanên hêja em vê heftê li Şirnexê li navça Elkê li Mêrga Sotî ne. Mêvanê bernama me vê heftê dewletê em ê nav hev rê wê nas bikin merheba ji te re. Gele bixêr abi ser çav. Ez pêşî bipirsim navê te kê kirî dewlet çima kirî dewlet? Navê min mamê min navê min dana ser min got em ê bine devlet inşallah zemanda. Gele hec devletê dikir, gele hez kirin bine devlet navê min dana ser min. Yani navê te Kurd dewlet ku dewletek Kurdî were ava Devletek kirin erê. Kurdî, devletek serxwebûn, azad inşallah. Erê dewlet niha te te du stran li zikhev gotin her du stran jî gelek gelek xweş bûn bi rastî jî yani dengê te jî gelek strana tê. Spas ederim. Ev stran kê digotin we kengî digot van strana te ji kê Xwedê ev bihîstiye? strane yê di zemanda dayikên me, pîrên me. Aileyên me hemî dengbêj bin. Vê gavê teyî têdî strana bi deng nabêjin. Şazad danin. Vê cayê mirov zan jî mirov ji bîr diketin. Rast. Berê mesele dawetê heremê tev bi dev digotin ya em bêjin hevalê jin digotin mêra du wan vedigeran ya mêra digot jina du wan vedigeran û gelek gelek xweş bûn jî. Du şev û du roja dawet dikirin çi şaz û dahol û zirna nebin hema bi deng digotin. Destekî digot yekî divegere heta êvarê dawetê dixwe ve dewam dikirin. Mesele ne em bêjin daweta te tenê de. Wekî di ji we dema şahî çêdibûn, govend dihatin girtin. Mesele li vê herêmê dema derin bêriyê jî dawetê govendê digirin em bêjin çandek gelek xweş e. Carna mesela ser dîmenê televîzyonê jî em guhdarî dikin dema pezê xwe doşin diqedînin û govenda xwe digirin wek wek herin dawetê û bi cil û bergê kurdewarî gelek gelek xweş e. Em dixwazin niha tu hinekî behsa wê jiyana kurdewar bike. Mesela tu jî li Elkê dijî, tu jî hatî Zozana. Niha em li çiyayê hember nerin hîn berf lê ye. Hîn mesela belekiyê berfê hene. Tu hinekî behsa wê xweşiyê bike mesela xweşiya vî welatî, xweşiya Zozana hinekî ji me re behs. Xwedê xweşiya Zozanê me ji xwe gelek xweş e. Hema ha biharê mesela heyva xizîranê em têne zomê. Em dane vî warî heta heyvekê we dimîne li warkê digele jêriya. Piştî hingê em bar dikin çine mêrgê sotî. Nêzîka du heyva jî em dimîne li wêrê. Gele xweş yanî aîlên me li gundî jî têne wêrê seradanên me têne piknika têne eyda têne pazdey tebaxê bex birra filana wekî yê di me yê di kurda sîreglî tên. Heta payîzê em dimînin payîzê em têne ve gundî. Dema em bên şahiyê berxbirê di rojekê çê dibe diqede ya em bêjin heftakê berdewam dike. Xwedê wekî berxbirên me yê kurdî dikirin mesele cara heftiyekê jî mane miletê Şirnexê ji hemî erda hat. 4-5 rojan man. Mesela demek diman em bêjin. Demek dihatin ji her derê dihatin bo wek festîvalê derbas dibû bexbir. Wana li ku diman çi dixwarin çi vedixwarin Xwedê hemî bi xwe çadir divedan, belediyê jî hazirliğ dikirin, miletê hemî hazirliğ dikirin, herekê pas ser jê dikirin, çadir divedan, mêhvan dibirine xwe. Yanî gelek xweş diborî. Hinde mala belkî 20 mêhvan hebin, have em xwe me çadirek bo mêhvana vedayî bo xwe. Şemê erda mêvanê di biyanî dihatin yanî gelek xweş diborî. Çande gelek gelek xweş e hem cîh xweş e hem mesele vê çandê ku berdewam dibe mesela em bêjin wek çanda berxbirê wek çanda ku tên zozana hûn kom vedigirin û penîr çê dikin û em bêjin mêvan derin û tên Vê çandê bira hûn ê çawa bidin berdewamkirin ji bo ku neqede? Xwedê manê me hekî tifaq hebît û milek li gelêkî baş bît û bi tifaq bît ma înşallah her demekî dê hebîtin qedehe nabîtin. Ma ne weye? Heke ji xwe tifaq nebît hema her tiştek dê bîte qedehe. Ji bo ku tifaq hebe çi dikeve ser milê me dayika jina? Xwedê dayika çi dikevte ser milê me hema herekî ji me çi jê bê texsîriyê neketin yanî ji derheqa cîranê xwe da miletê xwe da Ka bo partiya me, ka bo geleceka me çi gerekê dike mirov vê bike hema zaten her tiştê dê çi. Mervê xwe dine. Mesela heya wextê mervatî tune bi cîrantî jî tune. Cîrantî tune bi em bêjin ê derdorê jî hev nagirin. Gerê pêşî ji malbatê di. Mirov ewil ji nîveka mala xwe azad bîtin û cîranê xwe û miletê xwe ma îşşala dê herî azad bîtin. Ma ne weye? Seheta te xweş gelekî tu rast dibêjî. Dewlet te goya berî sê sala Em dihatin bi hefta em diman. Kon vedigirtin, mêvan dihatin me berx şerjê dikir, pez şerjê dikirin û xwarin û vexwarin û ji her deverê dihatin. Wê demê şaredarî ê şaredariya me şaredariyê me bûn. Niha niha şaredarî mixabin em bêjin a herêmê ne destê me de ye. Niha hûn dixwazin çi bikin? Mesela wexta bexbirê hûn ê çi bikin? Hûn nayên, hûn ê werên, hûn ê çi bikin? Bexbirê zaten eve du sal e sed ken piştî ne ya me Kurda em bi xwe naçine nav. Em nizanin jî ku borît, ku bêt, ku biçît. Çimkî em naçine nav, em jê nizanin. Yanî va sê sal hûn nayên. Eve çê nakin yanî. Şeş heft sal ema piştî beledîniya me bexbir jî nayêne kirin. Erê. Pekî ana em bêjin çêkin, bexbirê çêkin. Em bên ji aliyê şaredariyê çêkin. Şaredarî ne ameye ama car de jî mesele berxbir ameye. Car jî mesele miletê me ye. Şaredarî çêke em bêjin. Ew ê gel tevlî bibe. İşte zamanı ew dikin yê li ser hesaba wa diçin hema yê dijî naçin. Welê çê dibîtin. Erê. Na yanî ez di vê baweriyê de me ma tu ne malê bavê kesî welatê me yû û çand a me yû û berx mesela çanda berxbirê festîvala berxbirê bav û kalê me çêkirine. Eynî ma vê gavê Em çima bi dev jê berdin? Vê gavê jî milet bîte tifaq û bo xwe bikêtin ma eynî ye ma nakin. Ê me çêkin bi xwe ne bi şaredariyê re. Ê me bi xwe berê çêkin ma ne jî çandeke ma ne gerek yek çêke. Gel çêkin em bên vanê ê çikê wan hene, em bên ê pezê wan hene. Ê ve ê derdora koçer ew çêkin ji xwe re şahiya ku li dar xin. Ew ê gel tev dinê. Ew ê Belê zaten ev bexbira hene hemî li ser zozana û pazî û tiştê we çêdibîtin. Erê. Vêca hema dîsa milet milê xwe dete ber û milet bît îtifaq dê getin. Mesela ew ê qedexe çê bibe demek milet bê yanî vêya çanda me ye em ê çêkin ji xwe re. Hema çêken dê çêken ma işte milet. Ez ne bawerim çêkin dema milet giş bi viyeke ne bawerim karibin qedexe bikin. Milet bîte tifaq dê çêketin hema çê nake. Belediya me berxbirên me gelek xweş diborîn. Min dî ez nehatim bi xwe berxbirê ama yani ê ji Amedê dihatin li ser dîmena dîmenê gelek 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 xweş. Çend bajêr hema ji hemê erda dihatin Şirnexê, Silopya, Amedê. Ji Stenbolê, ji dervê welêt jî dihatin. Hemê erda dihatin belkî hefteyekê pitir dimane li cihê berxbirê. Gelek xweş diborî. Gelek xweş derbas dibû mixabin. Mesela em bêjin vira niha şaredarî dest em bêjin neyê me ye. Ê Wanê, Tatwanê, wan devera çê dikin. Ez bawerim deverê koçerî lê çê dibe, bêrî lê çê dibin, ez dibêm berxbar çê dibe wê çandê heye li her derî. Xwedê li vêrê çê nebûye piştî hema beledîne ya me hêdî berxbir jî qedexe ne. Mixabin. Erê wela mixabin. Mixabin em em yani em çi bibêjin. Em çi bêjin mesela em bêjin lê dinere çandek xweş ku ji alî hemû dinyayê tê naskirin û lê dinere qedexayê da tên ser ji bo Kurd pê yanî pêş ve neçin. İşte mane hemî ji miletî ye. Ma ke milet tifaq bî dê her tiştek çêbî. Wekî milet ne tifaq bî, milê xwe ne tel gelêk her tiştek bîte qedexe. Rast. Niha dewlet em nerin niha gelek çiya belekiyê berfê xuyan e. Erê na hîn ana di mesele di qelşad û di mesele di koncala di çala di berfîn hene û ji vir jî tê xuyakirin. Mesele berê digotin berfa kevn û nû digiyê ser hev. Heya berf tê jî hîn wê berfê hîn nahele. Halka toy me jî we çê Ne were. Nayê neyê. Kun berfrê tên berfra belkî ya çend sala ya kevn bînd yanî tê te ser. Jê xilas nabît. Ev çiyayê me manê gele. Mesela dema dibe havîn kes derê wê berfê tînî ya na. Wekî em çîne jora mêrgê sotî milet çî beybîna tînî berfrê tînî tên. Beybûn jî li ber berfê çê dibin. Beybîn jî milê çiyayê çê dibin. Hemî cihê beybînan e. Erê erê. Welatê me bihiştê lê mixabin nahêlin. Lê em Xwedê karê xayîna bi rast neyînî. Erê. Xwedê berê karê xayînê di nav me de rast neyîne. Em berê ji wan ji bo wan bêjin. Dewletê jî tu Dengê te gelek xweş bû, dengê te gelek stranê hat. Te na te ji me stranekê bêj. Te kîjan Sen dengê min tenê qey naytin. Na na gelek xweş bû. Were kolanê, were kolanê, xatînê giranê, were kolanê. Desteyle senge vele ketane Desteyle senge vele ketane Birina şekrağa eder beşeşhane Birîna axayî dever bêşeşxanê Were pencerê were pencerê Xatînê giranê were pencerê û desteyle sengê wêle kemerê. Û dest li hesingê wêle kemerê Birîna şekra axa dever bê xencerê Birîna axayî dever bê xencerê. Kurê koçelî birî wey lo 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 wey lo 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 Terezo çelî birî dilê min emrê te û dazdeyna gostîr firî wey lo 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 wey lo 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 û dazdeyna gostîr firî dilê min emrê te. Çohamî sel yek dikirî wey lo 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 wey lo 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 Çohamî sel yek dikirî dilê min emrê te. Kurê kono bedaro wey lo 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 wey lo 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 Tijino bê were xwaro wey lo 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 wey lo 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 Tijino bê were xwaro dilê min emrê te Şevê ku diz hezaro wey lo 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 wey lo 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 Şevê ku diz hezaro dilê min emrê te. Kurê kono beçiyo wey lo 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 wey lo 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 Terezono beçiyo dilê min emrê te. Tijino bê were heziyo wey lo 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 wey lo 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 Tijino bê were heziyo dilê min emrê te. Gelekî sax bî saeta te xweş bi gelek xweş bû bi rastî jî. San te du stran a berî wê te got kişiya bû te hep pêk vi gotin te yek lawiko nobedar û berî wê te çi got? Berî wê were kolanê xatînê giran. Xatû lêgdarê were kolanê erê. Her du ne yek bûn ama te zik hev digotin erê serê hev digotin xweş bû. Erê îca Mesela xatûnê giranê were kolanê yanî nedît cara yekê min min dît te got vê stranê. Kê gotî vê stranê ya kî? Ev stranê ji berê yên me digotin. Heçkoyê taylên me berê manê. Berê hema bi şev û roj ha ho hatibane milê bêrê jî miqam digotin. Han me zoma êvarê şole xwe dikir heta berê spêdê dahwata xwe girê da destekî digo yekî divegera. Mesela berê dahwatê me çê dibin. Belkî deh roja berî dahwatê û heta dahwat xilas dibo her rol mala dahwatê dahwatê dikir. Rojekê diçon nanit peh dibo dahwatê wê rojê dahwatê dikir. Rojekê diçone dara dahwatê dikir. Rojekê distar têra. Belkî tu distarê dizanî. Ez zanim zanim çawa. Distar hêrg bû wê şevê jî heta berê spêdê dahwatê dikirin. Roje du roja jî dahwat bû şev û roj hema vanê çu dahol û zirna û şaz nebûn. Hema hemî bi dengî digotin divegêran. Ê vê gavê ew tiştê dû hemî qedexe ne çi tişt nayê te hizira mirov. Na aslında ne qedexe ne me hêdî hêdî me dev jê berdaye xelas bûne yanî xelas dibin dayî nebûne hîn hîn xelas nebûne. Xelas nebûne ma îşte nabêjin hêdî. Dahol û zirna tînin, şazê tînin, dengbêj ne awa dîbin. Dewlet berê di nav mesela te got ya heftekî berî dawetê dawet dikirin her roj çi dikirin heya roja dawetê berdewam bû govend digirtin. Di nav vê va govendê de jî em bêjin bi kêfxweşî kar û îşê malê jî dikirin. Ne berê yanî fabrîqa berê tune bûn xwarinê bihînin û xwarina dawetê û mêvanek jî li malê amade dikirin. Malê berê ne ji pa vê gavê tiştê hazir bû çon cihonî diqutan, distari têran, Ew tiştê meseleyê bexça tînan çêdî. Vê gavê hemî tiştê li dikanê hazir e. Şolê xwe jê dikir ewî şê bi zehmet jî hemî xwarin çêdikir û keyf jî bo xwe dikir. Nan jî lê dixistin. Nan jî her roj sihariya nan dihatin. Mesela em bêjin dawet li malekê bû. Ê jinê gund em bêjin ê mervatiyê jî alî hev dikirin giş alî Yek aile xwarinê hemî komil bin Ne. hariyê ku dikirin. Aile hemî çi îşê heba hariyekê dikir gelê keyf xweşî dikir gelê daxwat dikir. Mesela bê hinka nan lê dixist hinka xwarin çê dikir her hinka karek dikir. Erê haşe mesela gotiba daxwat e dara min du torbe darî sê torbe darî hemî bi destat bihat nanê sêlê belkî deh jinik pitir lê komil bin. Hinda hevêrê dikir hinda bihat hinda diwergêra. Ku têra daxwatê kiriba ma ji pa vê gavê ji firnê tîna hemî nanê sêlê. Ew jî wek çandekê bû ne? Ew jî wek çandek kurdewarî bû gelek gelek xweş bû ema mixabin hêdî van tişta yanî hin kêm dibin em nabêjin diqedin em bêjin kêm dibin. Bere bere kêm dibin. Erê kêm dibin ema san çawa dem diguhere. Her ki rehetî çê dibe tiştê rehet dikevin jiyana mirov û ew tiştê xweş û êk meselek heda desta û ewan jiyana meriv derdikevin ew jî kêmasiyak mezin e ji bo Em bêjin ji bo civaka me. Erê wala. Erê. Ê wekî di dewlet em tu ji kobûk bû hat elkê tu berê li wira yê tu niha li wir rûdinê li elkê yê mala te. Em berê li Pîrosa bin gundê me Pîrosa bû piştî geve si sal te heye em ê hatine Bêşebabê. Çinkî were em li Bêşebabê jiyan dikin. Erê Xwedê. Dema jiyana gund çawa bû dema hûn li gund? Xwedê jiyana gund jî gelek xweş bû. Hema hingê te dît milet hemîn bi quriçî û yê me jî aîla me çu kesê quriçetî nekir, hez nekir bine quriçî. Ji bo hindê em ji gund hatin. Heke wela li gundî jî milketa me hebû, xaniyê me hebû, xanî ji xaniyê me xweştirê li wêrê nebûn. Hema ji bo hindê em hatin me got em hane bêşebabê. Yanî ji ber quricîtiyê gelek malbat em bêjin telef bûn, zehmetî kişandin. Ez bêm mesela çar rojê de em bêjin vê sürecê berdewam kir û em bêjin aştî çêbû. Ew ê van qoriciya vanê malbatêk bonê qoricî tadeyê li derdorê xwe kirinê ew ê vane çawa li rûyê miletê xwe cîranê xwe binerin ew ê çawa karibin li wan binerin. Xwedê manê em stanê xayîn bîtin hema çi biketin dê ketin li wan ne şerm e. Heke şerm heba we net. Mane? Em stanê xayîn bîtî dirrî bîtin hema çi biketin li pêş û şerm nînek. Wekî li san rûyê wî zanît şermê naketin. Tiştana qenc naketin, li xwe xayîn nabîtin. Tu zanî dibêjin, mesela gelek dibêjin deme çend sal berê sê çar sal berê ez çûm Roboskî bo bernamê. Neyse malbatekê bûn mêvan min got hûn çi karî dikin? Mesela gund debara gund ser çi ye? Got cerdevan in. Yekî wer jî bi rehetî got yanî ez ez tiştekê serferaz. Ez şaş mam Xwedê ez gelek ez hem pir li ber ketim hem şaş mam. Min got yanî wa rehet e merivê wele ez cerdevan im yanî bi ser van her tiştî di û te dî heqa bombebaran em ji bo wira jî em çûbûn ji bo bombebarana ew qetlîama Roboskî. Ê got karek di tunî îşek di tunî em got here Te divê her pîvaza bifiroşî. Her ez te rê her di avahiyat bixebite, her pazarê dixebite, her karekî Xwişka min ê bo xwe wê dikene hêcet. Bi Xwedê elsanek ji birsa namîl. Bi Xwedê elsan rabît bo xwe bexçe xwe biket, pazê xwe xudan ket, keda helal biketin, dê çêtir xwe xudan ket, çêtir dê weca wî jî qetî tim serferazahî, kedeka helal. Bila mirov xwe ha destê xwe bi xwe mirov zandiye helal e. Ma ew parê qureçetiyê gelê heram, gelê durist e. Tu zanî ji xwe zilamê mezin bû jî min got mamo kurê wî ew jî di bombebaranê de rehmet kiribû. Min got mamo ku merev bira zarokê merev birçî bin ama çar rojê di bira zarokê merev ji ber karê bav û bapîrê xwe bira şerm nekin. Mesela çar rojê di em bêjin ma heya dawî wan namîne ew ê ille aştî jî were ew ê ille Ew ê yanî ew ê Kurd wê serkeftin jî çêbî bo Kurda ema wê lekak reş bi li enya ji bo zarokê wan ew ê lekak reş bimîne. Mesela vê gavê miletê wê lê hatî. Hema herekê dibêjît ez ne me quriçî îdara min nabî dayê alê min ji birsa mirît. Ne we ye bi Xwedê yê nebî te quriçî we cawî dê çêtir qetît. Dê serferaz bît, ji dana wî jî dê rehet bît, ney xayîne, kedeka helal e, bila mirov hema kê ku dî mirov dê her mirît, bila hema mirov şeref û namîs bimirît. Ne bê namîs. Yani ta niha got ya vê ez xwe dikin hecet em em nekin em ê wê zarokê me ji birçî re ema kes ji birçî re nemirî Kes birsa namirî. Çi serê Xwedê da dinyayê rizqê wî jî dede. Xwedê eva aîla me Hal gundî bizo heçku go zorin lîye vêt her kes bîte quriçî em aîla me ji ber hindê ji gundî hatin. Me go em nabine quriçî. Em ji birsa nemin wela şikir em hale xwe nade nebîyê çi me hemî ra jî. Xwedê diqetînî bo me jî. Wele te got ya ile qirka Xwedê qul bike wê ile nesîbê wê jî bişînî yanî. Ji ber wira jî em timî em bira çar rojê di zarokê me ji ber karê me fedî nekin bira şerm nekin nebêjin bavê me vî karî dikir yan ya jî bapîrê me vî karî dikir. Dewlet ez dixwazim gotinê te herî dawî bigirim tu dixwazî çi bibêjî herî dawî? Xwedê me ez çi bêjim. Em hez dikin milet hemî tifaq bî, milet hemî destê xwe bide têk. Milet hemî bêjtin banê ev Îlsanê di hevs û zîndana da, ev îl serê çiya, ew jî zarokên me ne yên me Kurdan e. Hema her kes destê xwe dan te ser wijdana xwe çi jê hat bike diyê çi jî jê nehat xayîniyê neketin. Hema xayîniyê neketin, hema dîsa ve çi jê nehat jî bila neketin. Hema em vê dibêjim, em çi bêjin. Gelekî sax bî, tu her hebî her sax bî. Mala hewe java hin jî gele bi xêr hatin ser çava, dest û tilêt hewe jî sax bin. Gelekî sax bî mala. Îşê hewe jî bi rast bêt Xwedê harîkarê hewe jî bît înşallah. Gelekî sax bî. Temaşevanê hêja em vê heftê li Şirnexê navça Elkê li Zozanê Mêrga Sotî bûn. Mêvanê bernama me Dewlet bû wê niha dewlet bî dengê xwe yê xweş ew ji me re stranekê bêje em ê bernama xwe bi dawî bikin. Heya heftekî ji bernama wazên veşartî hûn bimîn di xêr û xweşiyê de dem baş. Cahê Leylayê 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 Ahê Leylayê Leylayê Zanayê Çû meclisa Kurdayê Leylayê Çû meclisa Tirkayê Zanayê Sînd xwar sînda Kurdayê Leylayê Sînd xwar sînda Kurdayê Zanayê Leylayê Kiras kerkê Leylayê Leylayê Kiras kerkê Zanayê Kesik û sor û zer berk êr Leylayê Kesik û sor û zer berk êr Zanayê Şeve were pencerê were pencerê Xatînê giranê were pencerê û destê li singê wêle kemerê û destê li singê wêle kemerê. Birîna şekrava hayder bê xencerê Birîna hayder bê xencerê.